Ya roja bîranîna Apê Mîrza ye, roja sala Apê Mîrza ye bira topande aya mûya topandine bela me miletê me ne bira milet xweş be ragirtî be çend mirê mîna Apê Mîrza ki hebe qena welatê me jî hebiya era ziyaret çêkir ser xwevana ziyaret eve me berê Apê Mîrza ji me re ziyaretî ye bira milet ragirtî be tivaq be tu cara emekî Apê Mîrza bîr neke cê te cînetî be maqul Mîrza mêrxas Mîrza skorin seva dilê te Dilê komê xêrxwaz e, çavên birêz e sal lêrê xwe. Mîrzê Opê Çolû, Rehmet Royê Mîrze ve. Mîrze tiştekî îsa kiriye, wekî atada bava da me tiştê îsa nebîstiye, wekî kesî wa kiribe. Axa axalera ji tiştê wan nekiriye, Rehmet Royê Mîrzê Opê Çolû ve. Em atada bava da hev nas dikin. Bavê me gotine, kalê me gotine wekî qisûra wê malê te nebe, îsa jî Mîrze kurê wê malê ye. Rehmet Royê Mîrze ve merî Kê wekî besa xwe verê kê tiştê we bar dikir wekî Mîrze aqa tişt bike sava cimeta cimeta Êzdiyan sava cimeta Êzdiyan milet da naskirinê. Ziyaret çêkiriye rehmet dê bavê Mîrze ve rehmet ruhê Mîrze ve koraniyê Mîrze serê Mîrze xweş be serê kurê Mîrze xweş be koma Mîrze xweş be bira baqê mayî xweş bin. Ev tiştê Mîrze kiriye tu tu kesî tu kesî tu meriya tu benda tu axa axelera kesî jî nekiriye. Rehmet ruhê Mîrze be. Îro roka pîroz e sava miletê me. Îro roja bîrayîne Mîrzoyê Çolo ye. Dinyayê de kal û bavê me digotin digot kesekî tişte xwe re nebîye. Lê Mîrzê Çolo bo albikî ew hebûk temam xwe re bir saxiya xwe de ser xwe quve çêkir. Eva dora ziyareta me cimhet dibîne. Ev ziyaretê çê da çêkirinê eva quve bû sava wî. Eva sava miletiya me wekî niha em nava mileta de em têne xanê têne naskirinê eva piştî mala Xwedê say piştî Mîrzê Çolo bû. Reme ruhê Mîrzê Çolo ve koranî. Lê ja wavo rasa xeberê sava Mîrzo em gerî nevêjin Mîrzê Çolo em nevêjin koranî. Çimkî Mîrze sax e, dilê me her êzdîkî de, cem me her êzdîkî Mîrze sax e, dijî û wê bijî heta qurne heye, heta miletê me heye hema sasawa Mîrzê Çolo wê bê gotinê, bê xeberdanê, nola bê mena, nola Şîxadî. Şîxadî çawa lali şêkirî heva zam çend hezar sal e hema sa tê bîr, nayê bîrkirinê. Hema sa tê xeberdanê, isay sawa Mîrzê Çolo wê bê xeberdanê. Rehme ruhê Mîrzo Çolo be, goranî bira serê evê cimheta me temamî xweş be, Êzîxane xweş be, miletê Êzîxanê temamî xweş be. Rehme ruhê Mîrzê Çolo be. Lamiş TV ser çavê me ser serê me hatine. Îro rojeke rojeke gelekî xweş e. Roja bîranîna Maqul Mîrze ye, Mîrze Apê Çolo. Mîrze Apê Çolo sava miletiyê gelek pirs kir. Bû sava temamiya miletiyê Êzîxanê ser topa dinyayê bû pira sava milet ki giyande hev. Reme rê Mîrze Apê Çolo ve, reme rê a miliyê Êzîxanê ve. Îro Mîrze Apê Çolo Pirseke esa kir Mîrze Maqûl. Em dikarin gelek pirs bêjin sava Mîrze Apê Çolo. Wekî sava me ziyaret ava kir, sava miletiyê emrê xwe da ser wê ziyaretê. Sava miletiyê gişk ava kir, axirê jî pêşkêşî miletê xwe kir, got pêşkêşî miletê xwe dikim, pêşkêşî Êzdîxanê dikim. Reme rê Mîrze Apê Çolo ve bira Xwedê bike mêrê mîna Mîrze Apê Çolo nava milet de Gele gele hevin seba miletê xwe ew ê ew xortê wextê ew cihalê wekî. pirsekê sawa miletê xwe bike, ez weke serê xwe wana gişka qebûl dikim. Reme rê Mîrzê Apê Çolo be, bira aha ça divê kom xweş be, milet xweş be, êzdîxane xweş be. Roja îroyînê em miletê êzdî ne, hazir bûne seva Mîrze Mîrzê Çolo. Remel miliyê me temama ve xezayl heta îron sa jî dora Mîrze be. Mîrze bavê êzdiya bû. Ew kirina Mîrzê Çolo kir tu kesekî seva miletê me nekir. Jê re rehmê dixwazin. Îro dîsa ev çi maye pê kirina wî maye. Zuretê wî hene bira Xwedê sihetê bide zuretê wî niha çi hiştiye zuretê wî dest pê kirine ew ê şixulê pêş de dibin. Em wan re dixwazin sihet qeweta baş, wan re dixwazin alçixiyê baş. Îro bîranîne seva roja îroyînê îro xêra Mîrze didin, xêra Mîrzê Çoloyê. Bira Xwedê xêra Mîrza qebûl ke, ber rihê Mîrze xe. Mîrze jî aliyê xwe de diaçê milet ve wekî xaxa hate xanê ça bavê vê qirnê de bavê milet. Bira li rehme lê ve, bira milet baş ve ez teweqe dikim wekî her miletê me êzdî aliyê xwe de bîr bînin, qebûl kin kirina Mîrzê Çolo bişêkirînin. Ser çava re hatine navê min Şam e, Şamê Elî. Ez xaxa Şêx im, Şêxê Şêx û Bekir ez ji Germanyayê hatime. Bira Rehme rê Apê Mîrze ve îro roja roja bîranîna mirina Apê Mîrze ye. Bira Rehme rê Apê Mîrze ve îro dinya pê hesiyaye îro kiş zanin wexta Apê Mîrze li sava miletê Êzdî çi kir. Hemîka tifaqa miletê Êzdî xîreta miletê Êzdî hebû lê Apê Mîrze hê zêde kir hê qewîn qedîn rakir. Bira Rehme rê Apê Mîrze ve ev xîreta tifaqa nava Êzdiya de nava milet de Apê Mîrze ça Ça milet diha rind da hişyar kirine. Îro milet gişk viraye kê ji Ursêtê hatiye kê ji Ewropayê hatiye bira Xwedê sihet qewata wan re be. Xwedê mirazê gişka bike. Rast îro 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 zehf tiştekî xweş e wexta me ev roj bîr nekiriye. Hûn temam ser çavê me re hatine. Îro seva bîranînê ez çi dixwazim bêjim? Wekî eva çend xeberdana ez vê derê paşî xeberdana xwe me esa kifş kir wekî her yek kîjan xeberdanekê bixwaze bike em ê xeberê bidinê de ser sanê karibe bîranînê xwe gilî gotinê xwe seva huv rezî dilê xwe çi dilê wî de heye seva miletiyê bêje. Ez ê xeberê kîjan bixwaze teweqe dikim nêzîk bim bêjin ez ê xeberê bidimê de hûn xeberdan bikin. Bira Remer Royê Mîrzê Çolo ve kirinê wî gele mezin in dîsa dixwazim ez du pirsa berhev daynim wekî hûn qebûl kin. Erê Mîrzê Çolo ez hesav dikim cem xwe xeberê min in wekî pira avît orta me û Êzdîxana ji Ermenistanê dar der. Em Êzdîxana Gurcistanê hal zewac orta me hebû çûyîn hatin gelek hebû em heve çûn dihatin. Lê cimeta me Îraqê em. Çûyîn hatin pê ve tune biyê. Mîrze Çolo pê çêkirina vê ziyaretê pire avît orta me û cemata Îraqê. Hazirê vê derê gişk wê şadê xeberê min bin wekî her sal sar ser salê zêde dive hazirbûna cemata me Îraqê roja ziyaretê 29 mê Sentyabrê wekî em derbas dikin vê derê giştên hazir dibin dixwazin bivînin wekî Quvê me çi lalişê de hene? Hewara hewara me navê Melekî Tavs quva Melekî Tavs bi mezinaya xwe bi çapê xwe ser gişkaran e. Rostemê Zurbe Bakoyan îro deputatê me vê derê rûniştiye. Wekî fesalek heve gundekî de kûçek anê navê zalekê anê îşkolekê anê dasaranekê erê daynin navê Mîrze Çolo. Ez ça terêq mala hadiye aliyê xwe de esaş pêva girêdayî hilbijartina şeherê Nûrhacê de avakanî me. Artyomê Mişîr jî vê derê Mêtsamorê de erê Hoktemberyanê de. Fesala me heve gere Artyom jî wî cure duşinmîş ve ez jî. Kûçekê wekî em navê ser ser navê Mîrze Siloyan erê Mîrzê Apê Çolo her kes me karibe danî ve wekî navê wî bîranîna wî seva me gişka heve. Reme royê Mîrze ve îro seva bîranînê virha da em evê rojê ser seva xwe kifş kin wekî her sal sisê mehê em vê derê tov bin seva bîranîna navê Mîrzê Apê Çolo. Bira Reme Royê Mîrze ve hûn temam ser çavê me re hatine. Ez niha dixwazim paşî xwe xeberê derbazî Rostemê Zurbe kim, Rostem Bakoyan, deputatê me çend xebera xeberdan gilî gotin bîranîn. Paşê kîjan we hergê xeberê dixwaze xeberdan bike nêzîkî min bin em çend deqe ta vî cûreyê bîranîn xwe re biratî hev re xeberê xwe derbas kin. Paşê em ê derbazî ser texte bin. Roja we xêr cimet. Zanî gelek gotin hene ez lê dixwazim xeberdana xwe belayî du para kim. Parek hetanî jiyîna Apê Mîrze, parek piştî jiyîna Apê Mîrze. Çima çimkî gelekî ferz e em serwext bin hetanî wî wextî çi hate kirinê û piştî wir çi tê kirinê û me çi dikaribû bikira û em çi dikarin bikin çi jî nehatiye kirinê. Helbet carina kengê ez ez bextewar im û ez ji wan kesê Kubar yek im wext her her heftê heftê de çend roja kengê kekê Mîrze Ermenistanê bû. Piştî saeta şeşa ew ji ziyaretê dihate ciyê mayîna xwe em rastî hev dihatin û xeberdanê me dorberê pirsê miletê me û ne tenê dorberê pirsê milet bû. Dorberê pirsê axa me jî bû. Ez ez vî gilî jî dixwazim bêjim lê bira mezinê me min bibexşînin. Me min tu car ji mezinê xwe xalê bavê min jî bira rûniştiye mezinê me jî gişt bira mezinê me ne. Min tu car nebîstiye wextê bêjin axa me heye rojekê em gere vegerine ser axa xwe. Rojekê gere em vegerine ser axa xwe Şengalê yan Şêxanê, Lalişa Nûranî. Lê ev gelekî ferz e. Ev îdeolojiyeke gelekî ferz e sava miletê me. Zanin hetanî qurna bîstî fikrê problem û ew pirsê qurna curekî bûne. Piştî qurna bîstiyekê ew problem curekî mayîn in, têne gihartinê. Û wî wextî kengê me xeber dida ez gelekî ew cem in rûniştiye û ez dixwazim bêjim xeberdanê me ne tenê dorberê pirsa bûn hema xeberdanê de. Piştî wan xeberdana em derbazî xebatê dibûn û me ew xeberdana jî dikirin. Ji wan mezinê me yek bû kê digo Gere welatê me jî hebe. Gere wetanê me jî hebe. Me zanin Ermenistanê de rast e 200 salî jortir e em ser vê axê dijîn û me sifetê xwe yî miletiyê ayîna dînê xwe xweyî kiriye. Lê qurna bîstyekê de ev problemê niha pêş de hatine em dinêrin zehmet e sava miletê me hê zehmet e û xweyîkirina miletiyê gelekî zehmet bûye. Lê tu kengê ser axa xwe bî kengê dewleta te ve tu 100,000 jî bimîn tê bikaribî êzdîtiya xwe xweyî kî. Lê em wextê em binêrin Ewropayê, Rûsyayê, welatê mayîn miletê me gelekî lez dihele. A ser van pirsa bûn jî wextê me xeber dida û em diçûne pey safîbûna wan pirsa. Ez dixwazim du mesela bêjim, ji wan yek avakirina Laliş TV'yê xweyîkirina milet bû. Ew cemata me dibêje ew neynika milet e, rastî ew neynika milet e çimkî tu pey wê cemata te him zimanê xwe dibê him jî dinêre çi çi topraxê de çi êzdî çi cureyê jiyana xwe derbas dikin. Û aliyê xweykirina milet va jî gelekî ferz e avakirina van her ziyareta. Ez dora çi xeber dim ev na van kirina de êmekî apê Mîrze heye. Sava wira van giliya û van xeberdana dibêjim. Ma zanin em me zanibû Iraqê jî êzdî hene. Me zanibû kal bavê me me re gotibûn wekî Iraqê yêrê welatê Romê, Sîriyeyê, Ewropayê gele êzdî hene. Lê me nizanibû ewna çi nexşî jiyana xwe derbas dikin. Em gelekî lev dûr ketine. Ew hal zewac navbera me de jî çênabe. Lê piştî ev hevdîtina û piştî eleqetiyê êzdiyê van topraxa wextê dijîn, ew çiqasî nêzîkî hev dibin, aqasî ew hal zewacê jî çêve nava wan de, aqasî em ê nêzîkî hev bin jî. Ev yekbûnê, yektiyê tîne nava miletê me. Ev di sala siyê wextê Apê Mîrze ne tevî me ye. Îro roja xêr a Apê Mîrze ye. Bira Rama Şêxadî kekê Mîrze ve û ev xêr jî bira qebûl ve. Apê Mîrze ne kesekî sade bû sava miletê me. Êmekî wî em zanin gelek bû, her car me gotiye û lazim e ew bê weklandinê jî. Ev ziyareta niha em berin, ev cihê tifaqê ye, ev cihê xweyîkirina dînê Êzdiya ye, ev cihê xweyîkirina sifetê me Êzdiya ye û em dikarin hemû tiştî vir ve girêdin. Zanin ev ev ziyaret hate avakirinê, gele tişt hate kirinê û ew çi hatiye avakirinê û kirinê lazim e ew bê xweykirinê û bê berdewamkirinê. Ne ne sade ye, ne rehet e lê ev tişt jî lazim e û ez hêvîdar im gele kar û xebat wextê nivî de mane ew ê bêne sêrî û em ê wan jî bibînin. Rojxêra vê cimetê. Ewa cimeta emrê mezin cihal tevî xûş dayika kêko jiyake ber ziyareta Ereb ziyara ber ziyaret têzdûn gijî ser çavê me hatin. Hemî Xwedê me bê dînê me neke, Xwedê me bê qerarê me neke. Bira Xwedê miriyê me bê xêr neke, zêndiya bê riz neke, mirin jî qerara Xwedê ye, mirin ber resor ber derê me hemiya ye. Hemû tişt dîtina çava ye, wekî em îro zanin Mîrzê Apê Çolo wekî sava me nemirî ye. Mîrzê Apê Çolo tibaqeke gel e mezin çêkir sava me miletê me. Îro bira rema Şîxadî rê Apê Mîrze be. Wekî em ê rast mala Xwedê de Yêrê de wekî em çi derbazî vî berî bûne, em hatine welatê Axbarêne de mane. Tavsa mezelê kekê misa nehatiye nav mileta ne jî hatiye gerandinê de. Lê vê qurna bê 21-ê de reme rey hopê Mîrza ve bira Tawîsî Melek melektiyê wê dinê reyî bike cî wî cinetiyê bide gerandinê. Lê pêkkirina apê Mîrze pêvan ziyareta Wekî tewsa mezelê kekê tewsa kireskirî îro her sal tîne anî vira siyar kir û cimet dihate ber tawisê ziyaretî dibû gelî vira. Îro cimet çav tawisê ket zanibû wekî nîşana tawisê çi ye. Bira ferê tawisê ser milet giştî be. Tawis felekê feleka heça qulbê dinya xêrê bizvirne. Çerxa milet rast ke, edlayê tê ke heça qulbê dinya aveke xêrî ser vî şerî da ke. Tenê tewaqiya min cimetê giştî heye. Miqatî navê dînê Êzdîtiyê bin, navê dînê Şerfedî bin, navê îmana Tawîsî Melek bin. Ez tenê tiştek me. Xwedê bike em Êzdî hene, em Êzdî bûne, Xwedê bike em Êzdî jî bimirin. Reme reyê apê Mîrze be, cimet ser çavê me hatiye, perê Tawîsî Melek ser vê cimetê be. Hûn ê bibexşin. Cimeta me îro berabûna me vê derê boy navê bîranîna Mîrzê Apê Çolo ye. Bîranîna parastina dila. Ewa Mîrzê Apê Çolo kiriye her qurnekê de em bêjin hebûne navê êcê de mêrê xurt hebûne, mêrê mêrxas hebûne. Maqûl hebûne, şervanê rind hebûne. Ew şervan hebûne nava hêciya de diqeme hezar sal pêş de wekî eskerê wan jî hebûne heta bîsî hezarî, 40 hezarî eskerê wan jî hebûne. Yê mîna Şêx Mîrzayê gelek gelek camêr. Lê em dîtina çavê xwe divînin dibêjin. Em çi divînin wê dibêjin. Ew kirina Apê Mîrze kiriye hê kesî neyîtiye. Ne vira dîtine ne jî Iraqê dîtine. Kesî neyîtiye. Duh ez hatime vê derê çûme ber mexberê Hesen Apê Mîrze. Dayike gura bû. Min bala xwe dayê dayika te bû Romî can. Min got rojxêra te dayê. Got ser çava kurê min. Min got tu min nas nakî. Min got ez kurê birê Hesen im. Got ser çava. Sava Hesen digilî gotin. Ma lê nêrî digiriya. Min got rastî min got dinya ne milkê kesî ye. Dinya tenê milkê Xwedê ye. Lê min got sava apê Mîrza hevek erd bû milkî wî. Heva erd dinyayê de bû milkî wî. Eva şemdana şewaqa eva ziyarete ev ku bû milkê Mîrzê Çolo. Heta dinya heve wê bê gotine. Heta dinyê heve. Çi bêjim bira Xwedê bike hatina me timê vê derê evê rojê rind be. Em ê negiştin bêjin. Şêx can, wekî cimetê kêm bê, rojekê kes kes nayê, wekî çiye çi nîne ew ne ew. Çik lazim e Mîrze kiriye. Hemû tişt kiriye sava temiye êzdiya. Mervê pêşin bû dinyayê dihatê çû rama Xwedê, topa dinyayê sava wî xêr danî. Qe sava hetana kes sava sa kirine? Nebîye tiştê sa, nebîye. Kesekî tişt, qe sava meleka xwe tişt nekirine. Gora Îsava Mîrzê Apê Çolo îro jî çadivê sersala wî ye, bira qebûl be, xêra dayîne ji bira qebûl be, Xwedên bêwe neke. Cemaeta Êzdîxanê cemaeta miletiyê. Malbeta mala Apê Mîrze. Şêx û pîr rîspê milet. Recadînê milet. Apê Mîrze roja îro bû meseleke mezin sava cemaetê. Apê Mîrze bû aqasî mesele wekî peykirina Apê Mîrze re îro ziyaretê neçêkirinê. Divê ewa dinya bibe bihar û piştî tu bizan vî te pey xwe çi histî. Em miletê Êzdî îro rind zanin Apê Mîrze me re çi hiştiye. Gelî bira. Ez ê cemaetê eciz nekim. Hevekî kurt bêjim wekî mecal bigije cemaetê gişt ez bêjim. Eva hatê navkirinê divê fermana. Dijmin himberî miletê me Êzdî. Miletê me mêrxas û qereman divê destê dijmin hat serê te gele fermanê giran. Erê, ewa anîne rast serê me. Dijmin anî serê me fermanê giran. Heta navê Êzdîdê sor qewîne cem me Êzdiyan. Tu care ewna nayîne serê me ferman. Helbet îca hat feqet haj eva tê gotinê wekî gelo belê berê ji hebûne miletfiroş û dînbetalê milet hev ra nebûne tivaq û yek wekî aqasal cemaeta me bêgune dît ferman û zehmet. Çend sal berî fermana 2014 heta nî roja îro heta niha feqet heyf gelekî heyf wekî nava me miletê me Êziya da dîlwelgerandin heye. Fermana spî digere nava Êziyan. Şengalê kê danî xeza me Êziyan me didît her du çavan. Li kê ye xizmetkarê vê fermana spî? Kes navê wan nayîne ser dev û lêvan. Apê Mirze, Mirzê Kalkê Çolo, kirina wî gelekî qîmet û biha giran, di werê binê feqet neanî. Dawiya miletfiroş û dînbetalan. Bira bijî miletê me. Bira biye her çar qurbê dinê, bira bimine seya rê û rizmê. Ser ve deamê rê ruknê. Her tim heve rûbarê vê dinê. Ez ê cimetê eciz nekim. Gelek gelek meselê se hene. Levanînê se hene em ê cimetê eciz nekin. Reme rêya pêmîrze ve wekî îro biye meseleke qencê seba millet. Cemaeta Xêrxwaz Koma Miletî Xwe ez dûr hatime. Lê ez we gişta re dibêjim ser xatirê vê ziyaretê hûn ser çavê min re hatine. Em xeberdanê xwe temam curegî nona hev dibêjin wekî merî dîna xwe dê de yekî ew gilî got esenî ne merî ew gilî xwe biweklîne. Rema rê Abî Mirze ve. Abî Mirze Bende hene dimirin, bende ji hene dişne ber rehma Xwedê. Abê Mirze çî ber rehma Xwedê. Bende dişne ber rehma Xwedê hezara sala sawan tê gotinê. Dîtin çawa bihare. Ewî camêrî kiriyê dimîne wekî em miqatî wan kirinavin. Ji me gelek tiştê çûçik dikeve. Mesela ez kêleka kurê apê Mîrza rûştime deqê carekî vedigere divê cimet gudarî. Gelekî tiştekî çûçik e. Ez cê xwe de rûştî ber xwe dikevim. Ev camê re divê gudarî. Em nikarin gudariyê bikin. Ev problem e. Ser xatirê roja îroyî. Cimet, mêvan, terêq mala ca, deputat radibin xeberdin em nikarin gudariyê bikin. Ez ji vira de dest pê dibe hemû tişt. Em dibêjin îro em têkine roja tivaqê. Tivaq xût a ji wira de dest pê dibe tiştekî çûçik da. Em îro ber çavê xwe zara cînarê me, bûka cînarê me, kurê cînarê me ji dînê xwe derdikeve. Em şermî nanê da. Divê riya mala Xwedê de diçe, min re lazim e. Heyran weke riya mala Xwedê de diçe. Lê wek sene em riya mala Xwedê de naçin. Problemeke din jî heye. Bendî ciya xwe hez dike, sava ciya xelkê xirab xeber nade. Bendî miletê xwe hez dike, sava miletê başka xirab xeber nade. Wisa jî ew bendê dînê xwe hez dike, bona dînê başka xirab xeber nade. Gelî bira, gelî xêrxwaza, gelî koma miletê. Em wekî dînê xwe hez dikin. Em qîmet gotî bine dînê mayîn jî. Ez bê serê wî camêrî nevim, bê serê wî xortî nevim, bê serê wî mêrî nevim. Kîjan kara qedrê miletê min bilind ke. Îro zemanê înternetê ye, înformasya 5 deqa de bela dibe. Miqatî kerta gewra xwe bin ser xotirê gora Apê Mîrze. Heyrana serê wî cehalî me wekî îro nava dinyayê de qedrê miletê bilind dike. Lê ne eferim wî re ji kîjan kare serê me berjêr ke. Em tiştê çûçik dikin li derbê re êzdiya gişta dine başxekirinê. Em tenê man em ê bêjine kî derê. Çî me miletê mayîn ketî. Em bavê xwe hez dikin, xelk ji bavê xwe hez dike. Xeberê xwe dixwazim xilas kim. Dîsa îro roja bîranîna Apê Mirze Rehme Rewî ve. Heta çêkirina ziyaretê jî me rind hev nas kiriye. Lê kîjan me gavê rast, gavê bedew, gavê rind dike wek sene ew qedrê roja îro digire. Çira dûrva dişxule, çira çavronkayê ye. Nehêlin vetlem re boy navê azadiyê xwe aza xwe kin mînanî xelqê bêjin em ji hene kurê vê dinê. Cemaeta hazir. Hemî xeberdana me gişka mîne hebe. Reme rê Apê Mîrze be. Apê Mîrze tiwaqeke baş daye nav milet. Em çi bêjin? Xeberdana me gişka mîne hebe em tenê ka Remê Apê Mîrze ra bixwazin bira serê roman mewle dawî xweş be. Bira cemaet xweş be, bira Xwedê bide xatira navê xwe, xatira qedrê xwe tiwaq nava milet de hebe. Ew em çi bêjin? Îro kê jî bê em bêjin seva Apê Mîrze çi xeber de gelekî hindik e. Hemî Apê Mîrze ew pirsa kiriye ser topraxê qeyekê nekiriye. Apê Mîrze du quve me re vira çêkirine em tên ber ziyaretî dibin rema şixadê Apê Mîrze be. Ew xêra îro ji tê dayînê bira ber roya Apê Mîrze keve. Bira serê komê xweş be, cemaet xweş be.